Belê li ser derbasbûna du salan bi ser rêkeftina Şengalê vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Îdrîs Zozanî serpiriştiyarê kampan li Hewlêrê me kiriye. Em ê li gel wî vê mijarê gotobêj bikin. Birêz Îdrîs hevdema te baş be. Ji xwe du sal li ser rêkeftina Şengalê derbas dibe. Gelo rêkeftin ketiye warê bicîkirinê di yan na dest pê ket? Kerem bike. Belê zor spas. Ez li Duhokê me ez ne li Hewlêrê me biborin. Berêz ev îtîfaq nehatiye cîbecîkirin mixabinî ve. Bû du sal li ser re derbas bûne yek bend yan jî ber û pêçonek ji bo yek bendê jî hêşta di navbera her du hikûmeta de li ser Şengal nehatiye behskirin yan jî nehatiye danûstandin kirin. Ji ber ku hikûmeta Iraqê dîm û dîm xwe paş ve dikişîne ji bo ev îtîfaq neyê cîbecîkirin. Mixabinî ve dîsanekî jin bijîn evan hesabên ne şer'î yê ku vê gavê di Şingalê de bûne egerê wê çendê weke pkk û Heşda Şebî ku îro ev rêkeftin nakeve di warê cîbecîkirinê de belku bi tir astengiya di pêşiya vê rêkeftinê de dirust dikin û nahêlin ev rêkeftin cîbecî bibe. Baş e yanî tu dibêje tanha yek xal ji xalên rêkeftina Şengalê nehatiye cîbicîkirin. Yek ji astengî yan jî ji sedemên nebcîbicîkirina wê pkk û Heşda Şebî. Ji bilî pkk û Heşda Şebî tu astengiyên din hene ku bûye rêgir li pêşiya cîbicîkirina rêkeftina Şengalê? Bêguman bêguman hikûmeta ya hikûmeta Iraqê yani heta çi radeyekê cidî ye li ser cîbicîkirina vê rêkeftinê? Belê min dixwest ez vê bêjim bi mixabinî ve dîsa hikûmeta Iraqê ne cidî ye belku astengî dikevine di pêşa hikûmeta Iraqê jî de li ser vî barî him Destê werdana ya welatên dewrûberên ên Iraqê ye û him jî ev kartêkirina ehzabên şîîyê ku li îro li Bexda desthilat in naxwazin ev rêkeftin bê cîbecîkirin. Nexêr hikûmeta Iraqê heta vê gavê yek pengav nehavêtiye ber û başiyê ve ya jî ber û ev rêkeftin bikeve di warê cîbecîkirinê de mixabinî bibe. Birêz Îdrîs te got pkk û Heşda Şebî rêgiriyê dikin yan jî astengiyan dirûst dikin da ku ev rêkeftin cîbicî nebe. Eger çi me re behsa cûrê astengiyan yên pkk û ku ji aliyê Heşda Şebî dirûst dibin tu bike çi ye? Ew astengiyên ku dirûst dikin çi ne? Ji hemû biwara ve astengiyê dêxine di pêşa necîbecîkirina vê rêkeftinê bi taybetî pkk bi taybetî Heşda Şebî ev her du cih ev her du layenên siyasî yê ku ne şer'î îro di Şingalê de bûne bûne rêgir belku bûne astengî keftine pêşa xelkê Şingalê vegirine ser cih û warê xwe ku destxweşkerêk ji hikûmeta Iraqê nê dirustkirin ku ev xelke vegere ser cih û warê xwe. Wê çawa rêkeftin cîbecî bibe? Rêkeftin cîbecî nabe ji ber ku eva ev ev her du layenên siyasî îro ke di Şengalê de him astengiya dirust dikin him jî kosp û kêşe û arîşa dirust dikin. Li wanekê jî ev rêkeftin nakeve di barê cîbecîkirin de. Yek ji xalên vê rêkeftinê ew bû ku hikûmeta ya Iraqê du fewcên ên polîsan dirust bike li wê derê. Heta vê gavê ev pêngavê nehatiye avêtin ji ber ku pkk sor û sor yan jin bêjîn vebûyî destê werdanê di vî barî de dike naxwaze ev polîs bên li wê derê xwecî bibin yan jî ev rêkeftin ser bigire li wê derê. Ji aliyekê dî ve hin dîsa Heşda Şebî jî ew dibînin ku Şengal wekû xetekî stratejîk ji bo hatin û çûna ya evan kesên bêjîn ne şer'î ji ku ji Îranê tên ber û Sûriya derbas dibin û Libnanê yan jî bi eksê wê ji ber û Libnan û Sûriya ve tên diçin Îranê ev Şengal kirine rêyeke stratejîk û hatin û çûnê di wê rêyê de bikin. Wê çawanekê jî qebûl bikin ev rêkeftin bikeve di barê cîbecîkirinê de yan jî ser bigire ku mirê mêwan xirab bin derheq Şingalê û xelkê Şingalê de nexêna ew van kospa û van kêşe û arîşa dirust dikin ji bo ku ev rêkeftin nekeve di barê cîbecîkirinê de. Baş e birêz, yanî ji xwe du sal çêbûye li ser vê rêkeftinê. Wekû te got neketî warê bicîkirinê de. Yanî eger têkev warê bicîkirinê de çi sûda vê rêkeftinê ji bo xelkê Şengalê heye? Bêguman ev rêkeftin rêkxweşkirineke ji bo xelkê me vegire ser cî û warê xwe bûne heft ya heşt salê me em ketine sala heştê de ku xelkê me derbeder e, xelkê me aware ye, xelkê me di bin çadira de jiyana xwe dibe ser. Wextê ev rêkeftin bikeve di warê cîbecêkirinê de û hêzên ewlewî û êmnahiyî vegirine Şingalê, wextê polîsên Şingalê xelkê Şingalê bin, wextê xizmetgozarî di Şingalê de bikevine di warê cîbecêkirinê de wê xelkek vegere ser cî û warê xwe wê wê Şingal avadan be. Li wanekê jî em dibêjin ev her du hêzên heye ne şer'î naxwazin Şingal avadan bibe ya jî ev rêkeftin bikeve di warê cîbecîkirinê de. Belê zor spas ji bo yê serpiriştiyarê kampan li Duhokê birêz Îdrîs Zozanî îro ti mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te.